Hilbijartinên Parlemana Iraqê li 12 Gulana ev sale çendî nîşanê pisyarê dîvxwe rahêlan û hêdî hêdî gumaniyê dibine rastî. Piştî ku Komîsyona Hilbijartinên Iraqê encam 1021 sindoqê dengdanê hilweşandî ji egerê jimareka zora skalayan ev ê çendî rengvedaneka navxweyî û nîvdewletî hebû. Sera van gazên dê wan partê opozisyonî kirîn dibîjin wekî Komela Îslamî yek ji wan a nînerê Umumul Mutehîde serbax vî. Heta ve gihişte vê derecê û dewletê zilhêz her nefsî sehbetê axiftina xwe hebûye li ser vê çendê. Dixwazîn ji wan hizbêt ji bilî her du hizbêt desthilat hemî hewlê xwe bidene karî tiştekî bikin ku ev e bû neçide serî bi seraheten yanî ev e hem zerer bû bû hizbê dî û hem jî bû bû xelkekî ke bihîvî kir ji dengdanê manewiyatê alemî ne xwarê wel alemê kir ku alem êdî bîjin me barî yanî xilas yanî em naçine dengdanê yanî xilas û wan ev e merema serekî bû di alem êdî neşte dengdanê. Beşekê mezinê sindoqên hatine hilweşandin yên parêzgehên Herêma Kurdistanê bûn. Taybet parêzgeha Duhokê ku li pila yekê tê li ser astê Iraqê bi 224 sindoqan bi rêjeya 22 ji sedê. Ev e jî amajeka pêz e ku sextekariyeka zor li vê deverê hatiye encamdan. Û xaleka nerênî û kirêt e bo sîstemê demokrasî û hikûmraniya Herêma Kurdistanê û devera Behdînan bi taybetî. Wekû Herêma Kurdistanê sala notoyekê hatiye rizgarkirin, belkî ew tişteke me şanazî pê vedikin me digot demokrasiyet û azadî heye di wêrê de, lê bi daxa weke eva hatiye kirinê ew rêja li sinûrê parêzgeha herêmê hatiye kirin wekû Duhok û Erbîl û Silêmanî û her wisa Kerkîk û Hewlêr jî eva nêzîkî desthilatê herêmî de bi taybetî Yeketî û Partî de ke hatine kirinê eva elamet îstîfameke mezin êxte ser tecrîba Prosa me demokrasiyê herêmê de ke hatiye kirinê ke ew rêja ke hatiye kirin eva 20 sinûrê hatiye kirin Çend qat hincî sinûr û tezwîra ke hatiye kirin sinûrê hemî dê Iraqê bû. Layenên siyasî dibêjin ku ev care sextekariyeke sîstematîk û bi qebarekê yekcar mezin hatiye encamdan ku pêşî hilbijartinan desthilatê bi heza xwe encam danayne. Her wisa diyar dikin ku armanca desthilatê ew e ku xelkî bêzar kin ku neçine hilbijartinan û bêhêvî bikin ji guherîna. Min 30-40 binkeyê hilbijartinê çûm, min berê xwe dikirê, min muraqebe lê dikir. Yanî min got ev desthilata çi cûr tu van nerma helîm nebîye heku va hilbijartin. Yanî berî nû heke çor kes pencirê re vrê kiribûna jûr do de sexte deng dabû du hewa kin. Vê corê min got yanî tiştekî seyr bû lolî min re. Min nezanî seyr da vana mîmûriyetî nû bi xwe yê yê ew kirî bû got çi divêtî bi xwe daxil kirî hema dengê vê alimê xirê bi xwe birî. Yanî bi rastî ev he Mesele ku bê exlaqî ye yan bê rewiştî ye seyda. Yanî vana welat dizî, erd dizî, neft dizî, miaş dizî. Ma bû dengê alemê ke wê alemê vê nûnerê xwe bi xwe hilbijêrî li parleman ew jî lê dizî. Yanî çû çû qiyem nehêla. Me peywendî bi nivîsîngeha Duhok ya Komîsyona Hilbijartinên Iraqê kir da ku bûçûna wan ser babetê bizanê. Belê pêcetên cuda cuda ji babetê revîn. Ev e jî wê çendê digehînêt ku komîsyon ya serbexwe nîne. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmaniyê Peyam, Duhok.